Daîreya Avê li Reqayê sê projeyên mezin ku di nava planên wan ên vê salê de bûn li taxa Bakurê Sikkê dan destpêkirin. Bi armanca xurtkirina torên ava vexwarinê û baştirkirina wê ji bo taxên niştîcehan ev proje ketin meriyetê. Li gorî Daîreya Avê, projeya yekem dirêjahiya wê bi qasî 700 metreyan li taxa El Endelos û ya duyemîn jî ji bilî xeta sereke ya li kolana Furun Şêran û kolana balafirgehê bi qutra 200 milîmetr û dirêjahiya nêzîkî 2000 metreyan e. Projeya siyemîn jî ya ku li bakurê Sikê dikeve ji bo piştgiriya torên heyî û sivikkirina zexta li ser xetê a kevin in. ثلاث خطوط رئيسية في منطقة شمال السكة لتأمين مصدر مائي كافي للأهالي. Me sê rêyên sereke yên ji bo ava vexwarinê ji bo taxa ku li bakurê Sikê dikeve peyda kirin. Ev proje di bersiva daxwaza welatiyan a ji bo ava zêde di werza havînî de tê. Karê me bi hevkariya şaredariya gel re ye û ji bo peydakirina xizmetên gel me soz dan ji te cihan ku em ê rêyên wan saz bikin û kanalîzasyona wan sererast bikin. خدمات كاملة للأهالي تصبح الشوارع جاهزة.